Ev çîroka li ser dem dike li ser şexsekî navê xwe Yesû el-Mesîh. Her hene belkî Medîne bes min nas nakin. Vê meriya çi kes e hirû li bûnê xizmetek çê kiriye kenîsak vebûye û miletê Kurd li vir kom dibin. Ez hirû dixwazim bara hardin çîroka Yesû el-Mesîh bi min re navî min Daniel min 2018 vê nava ji xwe re dîna. Ez navî min ne Daniel e. Navê min rastî Mihemed e. Ez berê ya pirsbirê çend li vir hene hîn Mesîh îmûn nekirine kure destê xwe rakin? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Na, te nehesiband. Û kesî hemû ji me temaşe dikin ser live tiştîk ez kê bibîm hûnê qasûrê min off bikin. Divê gînê ez gotinê bibîm hûn pê bihesin hûn pê bihesin wa ji nisbê ji wa re nedixuriya. Lê bes ekê rastiyê re hawil dim. Rastî ke ekê hawil dim. Em gerek ez hawil dim. Lenî Yesû el-Mesîh ê ku çavê min vekir û ez ji tariyê derxistim honî min ronahiyê û ji orteyê gemarê ez derxistim û ez pak kirim, ez hûr we hez dikim bi we re heval. Navê min Daniel ji gundê Elîka û 2023 min bi Yesû el-Mesîh îman kiriye. Bes çêrokê min dest pê ke hîn ez nehest salî bîm. Ez nehest salî bîm petê bavkê min hîn petê bavkê min wefat bî. Û milet giştik çûn ser tirbayekê wê laşî têkin binê erdê. Û ez jî bavkê xwe re çûm. Min cara mirin nedîne yanî çû dikim binê erdê hew carê silaf bî ez niha solî bî. Ez çûm sikinîm bidî şêxê me jî hat û bi wê mirî re dem dikir wî mirîye vê re dem dikir. Vê re digot ke mela got ji te re enker û inkîr ji te pirs kir dînî te çî tê vî honaye pêxemberê te çî tê vê navê wara bibî xwedê te çî tê hona we bibî piştî wê ji ser tiştekî dem kir navê xwe Ezab el qebr. Wextê min wê gotina 20 tirsik ket dilê min, tirsik ket dilê min. Ez ke ji wê derkê orta bezik bike bi beziya yanî ez nizam ningî bike çû hafizeyê. Lanî ê miriyê jî ez nas dikim petê bavkê min e ez bûn dimî yanî çavê min gelo didît ino bi me re bî însanek bî nerm bî xweşik bî hez kirin cem didim min didît bes sura ev însanî ketî nav erdê vê tiştokê werî sêre Taban heger îmanî xwe ne doxre be û we cobino pirsîfê doxre nedonî. We sual nafin. Ez fikrîm hatim mal roj bi roj tirs di dilê min de mekin dibe û warta xewnin nerin dibe. Ya dibînim ez ê dî çi êgir dome wî min tê qulbandin ona wek evî goşt. Ge dibînim ona ez dicîn şavraş û dimeşîn ke enî du du sisê duyî min dime tên wekî ona bi yoqî me bigirin dare bige da me bikujin. Watim dibîm ya Rabbî min re çi dibe? Emir min nehe desorî me min tişt vê dinê fehmê ey qiçkî ke me xêf tişt li serê min çê dibe. Bi min re ona mezin bî kişand kişand heta ez gotim da şeş salî. Ez wê fetre de da pênc saliyê bergê de ez tim fikirî min got xêr ciyonê min hona ye xêrî em malbatê me feqore bin yanî bavkê min em cora tên ser de çê dibî wek her bavkek her aîla bi kirmancê me hene tên ser de çê dibin feqore bîn dawet hûn çê bî dike çi wê mesrefê bide dike nizam çi bike bavkê me dibînim tim ser rojkî de rehtbîn heye tim nizam yekê mesrefê xwe çû bide yanî di mor de vehesîn tune fetim digot ya Rab. Yanî tu Xuda ke heye li jûr. Dibîn nizam tu Xwedê rehmê û daro ye. Xêr edalet li ser dinyê tune. Xêr însan neye dibîn min zengîn in û em jî fuqara ne hinek fuqara ne. Û ez hîn nehesorî bim min digot xêr vê qişko piskilet heye û li cem min piskilet tune. Xêr hev qişko konê pir tişto bihewînê ez nikonim. Bes bînî min ji wê demê de dest pê dibî gi Xwedok li ezmana heye. Gerek li ser giyo were dilvoniyê. Hezkirinî xwe ji giyo re be. Xêr hezkirinî xwe ji hiniko re û ne ji hiniko re. Bîr. Min jî karim vê pirs lê pirs kim kesî hîn Yesû îman nekiriye. Wexta dîm tavşa solî min got ah mana tu ez ji Xwedê dûr im. Yanî ez ji Xwedê dûr me, min Xwedê nas nekiriye. Vê tiştina tên serê aileyê me û ez timana tirs me û ez nizam xew kem û xewnî pîj min re tên der. Me bavê re kir û ez çûm comê ortoq û min li me kir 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 û min Quran xwend û min li me kir û min Quran xwend û vê tirsa hîn zêde dibe. Rok ji ro keskî rast mod kurd in. Kurd are goye dem comiyê. Okey min arê got tu kurmanc te xwe comê xêr e. Çima kurmanc nama şeherin comê yanî. Na na tu kurmanc tene. Ve derê te dare ne ête ne ête em kurd in. Ez di û dêrokê xwe berê bixwîn hela çotî serê te tê paşê zanibe. Paşê ez çûm bi kesekî re rûniştim min got çîroka kurda ji min re hewl da. Berê bi hezar sala dibî nizam tişt natî serî me bi sedsala. Û ji min re rûnişt kî hewl da. Ev giştik emrê min daw şeş salî ye. Wextê welîkî we got me îman nekir min got maqûl vê tişta çê bibe? Vê tişta hatî serî me kurda direkî ûlekê Awakiro ênî diyonatekî ro direkî keskî bi Xwedê îman dike û tê însanekî din dikuje li ser gor îmanî wî hona jê tê xwestin. Xwedê vê ro gotî here miletekî bikuj hona jê tê xwestin. Ev Xwedê ye? Na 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 ez îman nakim. Min dest orta pê kir ji pirsbîna ez diçûm cem şêxê camê min digot vê tişta ez pirs pirs dikim ez pirsîfêkê nedixwazim. Cobê dore nedigotin. Were min re kişî heta berî şarê Sûriyê çê bibe. Teqrîben şeş mah. Min dît min tişt ji Quranê fehm nekir, min dît min tişt ji dînê xwe fehm nekir, min tişt ji comê fehm nekir, ne şêx xwe jî fehm nekir. Tim digot çê nabe te pirs ke, lenî sualê min pirs dikir pir pir kir bî. Pir kir bî. Bes ez naxwazim îro ser layvê hewl dim kesî hez dike zanibe tiştê min pirs kirî çi ye û şoşbînê min dîye çi ye, kanin bi min re tewasul bikin ser Telefonê. Bada min got, Orta min got ez dîno naxwazim. Xelas Xwedek li ezmana heye, el min were rehmê û bes. Bes tirs hîn di dilê min de heye. Ew tirsa e bi din tune. Tirsek jê hîn ji ku wextê min pir bîstiyê û êkê di terbê de mera çi bibe ge ez mirim piştî mirinê çi heye? Tirsê didê jî ez ji Xwedê dûr im e ke çi xwe jê de nêzîk bikim. Paşê şare Sûrê çi bî? Li vê demê hûn bes Xweda tene di fikrê min de hebî min got li ezmon e û bes. Wextê şer li Sûrê çêbî, ez jî ey însanekî kurd, ey însanekî êş yê ji zulmetê hikûmetê Sûrê berê û ez difikirim ev tişta dî serê pir ku. Ez gem bîm ortax. Ez gem bîm em çîm şora û ez kê milet kom bikirim em derkefin di dînîzê. Dêkê min di min hesî li wir min tu çi dikî ortax? Tu ku didare? Ortax ez ê milet kom dikim, meşa me li vir em kom bibin, meşa me li hono bikin. Ez ê rêkek din ortax ji xwe re dibînim. Li enî rêkê ê camiyê û Xwedê tê do ji min re nezabitî, nemeşî, min rêkek din dît, rêkê siyaset e. Dêkê min got nameşê tir Sûriyê bimîne. Tu li vir bimîne tikê xeropiyo pir bike. Tiştê xwe dihev kir û yela Libnanê. Gor dohî de dibe no meşe dibe no meşe. Ela şoqil me do hav em çê Libnanê. Esil ez çûm Libnanê elo derkê dest bi şoxil bikim heyetekî ne dest pê bikim manî Newrozek ji min re jî çê bibe. Navê berem Riyad. Me çûyîn xero kir. Me hevalên nas kirin rekî xerab li cemê de he. Î Libnanê jî rûniştî vê tişta pir zûne. Libnanê yanî çi tiştî xerab heye ji bo deke tê der. Bes lê me jî tiştî qanç tê der Yesû el-Mesîh çê dike. Vê însanî li hember we sikînî diz kir, vir dikir, zîna kir, kufre dikir, xeber digot. Ez gotim merhale muxadirat dibir ortaq. Ez gotim merhale ortaq min xwe dixist. Tên li ser min çêbê ez emir min hîn 21 salî ye. Welat gî şer lê çêbî û mişkila min re tê ser hev tê ser hev dên li ser min çêbî 7-8 hezar dolar ez nizanim ez ji ku bidim. Dêndar tên ortaq qapî min dixin. Yo em ê te bikujin yo tê dênî me me de. Ez kijan yolê dinaram kê hûtî girtin. Qopik çi ye vekirî ne hemû be. Pencerok çi ye ona tê re bes bes ona ez serî xwe daxim nefeskê bikişînim. Tune. Ez ku da herim. Ez wiro ku da herim. Ne pere min re hene koribe min xelas kin. Ne tek bofkê min êr sûro rûştine nizan min re çi dibe korin min xelas kin. Ne hevolê min ê ku rû bi min re dizherîn û min yek çî nedît û ez ketim min kurtê. Nikonî min re bisekinî. Dilê li hember mano der ku reş bê orta xwe ez vedixim û ez vedixim û ez xerabîyo dikim û ez vedixim û ez xerabîyo dikim. Orta Xwedê ji mêjî min kok derket ez bim însanekî mulhid min got Xwedê li vê dinê kok tune ye. Ko Xwedê min nabînê. Ez rehet bîme, ez xiş bîme. Herb li bajarê min çê dibe, el vi derkê rezîl pezîl bîme, Xwedê heye se ê dibî Xwedê hezkirin Xwedê dilovanê kanî ye. Wata roj bi roj hev pirs binê min. Û hepê îman nakim orta min got. Ê roj ji roja el ser piştî xêne li Libnanê Bêrûtê û li diniştim modekê tim vedixwir. Roj ji roja wana ez robîm bi got xalos ê heyatû li hember min hat kilît kirin. Ez wata mana li ber geyvê xwe nê sikîn û li şora dinaremekê xwe çek. Dengek min re dibê zû xwe çeke yela. Dê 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 xwe vehesinê. Dengek min re dibê degûnê. Û govî min ona dibe yek poşte darê yek jî pêş de tê. Bereriyat bibê me xaros ke tikê xwe çeke lê no. Demê toylê piştî çend muhawele ne diçû munekê xwe çekim wê dengê tu min digot biftirîn ona dengê toylê min got Daniel tu bi Xwedê îman nakî. Bes ko demê cok toylê cok toylê cok toylê bicaribîn hela. Xeyr ku Xwedê ke hebise. Ara. Bes noka ser xwe dibîm Daniel. Konê corî toyle ez bom vî xwedê kim xayo gihayê ser ene ku xalis bîn ke mir dînên hele ke mir çê bike. Û eger tune ez oter ez ke bimirim ez ê harim ku da darim harim. Bi tijî xwe dengê xwe bi tijî dengê xwe bi bom kir min got ya Xwedê tu li ku derê? Heger tu heye, heger tu min dibînê, li vî însanî binar. Li vî dilî binar. Ma tu nabîne çi ciyanî min re derbas dibe, ez çi kezaro dikişînim, çi ezabê dikişînim. Ez westî me, ez reht bî me. War min vehesî be. Heger tu Xwedê te heye, heger tu ê Yehûdiyayê ez kê hiro kumikî têkim serî xwe herim İsraîl. Heger te ê Müslümana eke tek ro biftirim î çi camiyê li me bikim. Heger te ê Êzîdiya eke tek ro herim wê diya. Heger te ê Mesîhiya ez kê hiro herim kenîsê. Bes xwe li bimîne. Gişt dibîn Xwedê heye. Gişt dibîn em rast ne. Gişt dibîn rêkê me dixuriye. Wek kirmanc dibî kes nabî mastê me tiraş. Lê bes tu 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 noko min re deng heger te heye xwe li min bîn. Ez noko ji we re rastî dibêjim. Tiştê ez bibînim kes min nok. Bok mekin. Bok ser birekî min ket. Ez der ser piştê qulibîm. Ser piştê ez qulibîm çavê min hûna di nîv deqê de hot girtin bi xwe bi xwe. A pê hesim oqil serê min şû. Ez nizim çi bî bes min dît. Ronahîk me kir. Mezin derket li hember min bi tê de xaç çêbî salîb. Û hîn dengek jî hat got ez Xwedayê te me. Bi çavê xwe vekir. Conî min te hevdû car rifê. Ora ketî conî min em nizim ji kuva hat. Ez robîm wek dînadir xwe dinerim kîr vi derkê bî, kîr vi derkê bî, kîr vi derkê bî. Dengê kê heva? Ez derim qopî terxêne ser dikim kes li pişt qêpeyê vekim kesî xwe hot xwe re bikenî. Ez kesî nabînim. Ez çi bîm min re? Dengê me bîst çi ye? Tiştê min re çêbî rast e? Hîn neketî serî min a wek însanek hadis ki re çêbîye û hîn jê ranebîye. Ketî xeybû bike. Atakro do ketim çûm xwe û dê xwe wê şavê xewan xikiretim wê dengê difikirim û wê sûretê li hember min derketî çavê min girtî xoç û deng ez xwedayê te heta bi sibê. Paşê eroy zin çûm do ketim jêr hevalekî min hat. Wê hevalî min tim diçû kenîsa kurdî li Lebnanê. Û çiqas di neqil min re gotî û were. Min tim digot îşî min bi Xwedê tune. Bes di wê royê de rast min hat. Min vê re got dikê here kenîsê ekê bi te re here. Li enî min dît xweçik min re derket. Ez nizim gi hevdenga ê Mesîhê lê min gerek em kenîsê ez bikim. Ez ketim kenîsê, hîn we cina birokî me Şemsî jî li Libnanê li kenîsê de bûyî xwe me mehbûb e jî li we derket. Corê siraf ez ketimî, xwe bi birokê me nixt. Ê tiştê siraf min dît, hezkirin li cem miletê kenîsê hebî. Hatin cem min, silamekê bi germî didan min, bi min re rûniştin danistan min, ke enê bi sala min nas dikin. Ev tişta dof mujtemeyê de me de em pir car nabînin. Sayê em tişta me didin hev yek cire li rexsetin bes ereb şer dikin. Piştî darin malê xwe ser hev em dem dikin. Hezkirinî muzeyef ez xwe bixwe bikin. Noya. Bes dora bi hezkirinekî rastî hezim tiştek xerîb heye. Wextê dest bi surûta kirin daranîmo Derdê min gotin, meqte'î de bi kirmancî jî heye bi erebî jî heye. Bes bi erebî digot, Te'alu ileyye ya cemî'el mute'ebîn we seqîlîl ehmel we ene urîhakum. Werin cem min hemî kesî westiya û bar giran û ez ê vehesê bedim. Üf! Min got tu mikî xwe bikuştin, min digot heger tu Xwedê wer min vehesîne ez rehet bim. Min roj jî li vi derkê sozek lê dikefê bi tembîrê, bi zimanî kurdî, bi tembîrê me ê kurdî. Dibît ki heger tu rehet were kê vehesik dedim, ev tiştekî ecêb e li ser min. Piştî wê keşê dêrê, qesîs, oteke we'zê hewl di, çû ayet hûnî ji Mette 28, erê 28 wankî kir. Piştî wê ayetê dîsa got, got, Werin cem min kesî westiyo û bor giran, borî me giyo giran e. Wer cem min ez ê te bihesibim. Wana ên çikê wana li kêlek dest rûniştî dimana ha. Got, Heger borî te giran e were. Heger tu rehet e were. Radyo hev jî şop dike orta ser dilê xwe de vedibî û hev orta ba min dike hev hem pêşî dikişe. Ez pê hesîm ke enî Xwedê li vir sikiniye bi rihê xwe ba min dike. Dibî tu rehet e were were. Eke ve hesib te ez ê bal te dikim were. Hew gotina wana ket dilê min wek şûrikê bes şûrikê xweş yanî çand tê dana leheng kir. Di dilê min de leheng kir wê gotina. Xizmetê yekê xelas bi vê toylê re qesîs ku kesî yanî. Bi hace em ji re dua bikin, rehet e, tiştek xwe heye, mişkilek derek were pêşê. Ez ji cibhê zincem lê min got, Qesîs, qesîs, ez, ez, ez rehet im, dûmikê xwe bikuşto, min zim çawa di serê min, ez xişmî bûm, tu dibî kes keyno xwe Yesû el-Mesîh ji min hez dike, wekê me vehesîne. Kone? Yesû el-Mesîh ji min ji dil te sikiniye. Bes te nedigot cem wî. Hûr tu hez dike were cem. Em ê ji te re dua bikin. Ez ta ji te re kitabê pirtûka pêroz jî xwe re bixwîne, gotinê Xwedê fehm bike. Berî ku tu bibî erê zanibe. Min kitab bir mal belkê mehê silaf em ser dil diseherê min kitab. Tu kar îş min tune xêncî wê kitabê bixwînim. Min Metta xwend pênc do ber me de elmî ez çû ji dijminê xwe hez kim. Ez çûm neyarê xwe hez dikim û eger kesî li videkê min xiste êdî çi pê dimê bi min kir wan bê. Min got vê miletinê ez êşandime. Vê miletinê wana vê tiştê hatine serê min tên li ser min çêkirin hêştin ez bi muxadirata kefim. Ez kê çû vana efû bikim. Lê ez gondim Yuhenna ez helîm. Wextê hezkirinê Xwedê min dît. Eno Yesû el-Mesîh çû ji min hez kir û ji ber min vo ez ser xwe dadikim rû ekî we dîr miyolîkî. Heger ez bi tenê ho, bi tenê bo to min vê dinyê û ez gunehkar bim û ez ne nexweş bibim û ez rehet bibim Xwedê kî îş bî min do ketir ser erdê min enî min xelas bikir enî ji min hez dikî. Wextê vê hezkirina min dît. Epê hesim dilî min î tije dibe û têka. Min ji kenîsê xwest ku ji min re dua bikin, lê tişt min gihotî serî min. Ji min re dua kirin xwe kurokî min. Dêne li ser min du sala min nikonî rakirin piştî duaya bi du hefte hat rakirin. Yanî mehelek cem heye bike bifirotin, nedihat firotin, du sala nedihat firotin, du sala, du sala. Bi limîkê piştî du hefte hat firotin. Min dênê xwe da. Bi çend limiyo wata ez kê cir'ê tişta bibim yanî ki heşîşê ki çî ser me'dî min jê li hev dikefê. Em nikom. Coyî te dixwaze te elmê tu kê bibê tu nikanê. Çi tê serî min? Çi min re çê dibe? Dil tê gewrandin, fikir tê gewrandin. Xwedanî min li Sûriyê çi ke ji min xêrê bibî lê yanî Libnanê min heyatê xwe kî kiribî damar yanî min xiş kiribî ez îşê xwe nizanim ez ez xwedanî xwe ser nakim bavkî min ji min qeherî bî eleqa teqrîben qut bibî piştî wê eleqî min xwedanî min tekrar Rabbî fitlî Xwedê çêdekê atan min digawrînê û Rabbî Di şevê serê salê de bî. Ji 2023 em diketin 2004 a. Wextî yanî vê tiştinekî ji heyatî me ta derket û a nema wata em karin coxaran vexin. Eke vir rah bikim em bikim. Tiştek heye bi diskirand. Ez ke sîm bixwim li ser tiştekî yanî hina ne hecî tu zî bixê ez diskirî. Xwedê gavandin. Ez şevê serê salê li molê qesîs emî seherîne. Em ke bi hev re dua bikin saet 2:05 kin. Êxir poket bi min re mana gî caliqand, min ça kir yolîkî û min hêşt 20 şexis şehda bin ser vê tiştî. Min got ji hur û do hewtê min hot gawrandin. Ji hur û do ez ê Yesû el-Mesîh im. Ji hur û do hezkirî Yesû el-Mesîh ket dilê min. Ez wî însanî dibînim. Sê nexte esû serkê ji we re hardim hava çêrokê bibî. Bes çêrok ne bes wextê hînî Yesû el-Mesîh qebîl dikin o. Tiştekê nika bibîn çi? Dayê xayê me me Yesû qebîl kir ê poşê yekî çi diyûnî me de çê bike. Ekê ji we re sê mucîza hawardim. Di heyatî min de çêbî piştî îmanê. Yek bi perava girîdabî, yek bi ewraqa ve, yek jî bi nexweşiyê. Ê pero wextê 2008 şerê li Efrîn çêbûye û Tirkiye hat Efrîn bir xwedinê min tê de mekînin. Di Efrîn du mekê wêkê derkefin. Nikon. Tehrîb, rêk bî tehrîb her merîk heft heyz weraq dibin, hezar weraq dibin. Xwedinê min lê xist got em difir dibin em kê bimirin. Em kê derin îşte hûn ewladê me ne li Ewropa ne me re hewara bikin. Berikî xwe dinanan xwe wela saada vî berikî bê. Ha berîk jî tune tim bûşe. Heke pariş kirim 10,000 jî bitê xwestin. Ji 10,000 hesid me re heye de birê. Hezar du weraq hîn me gerek. Hezar du weraq dixwin me gerek. Û gerek ez vê li serê biro biemînim li enê ge ez der nexim xudanî xwe, digot rû bi rû bi ew li kêlek me dixim. Tim rû bi rû yekê da ketin li qab û ez jî yanî dêk bavkê min e nikom wanî kê bibînim ez bibînim bişînim pê tine pere nikom dêng. Ez ku do herim ya Rabbi ez cem kê bidêngim vê pere ez dost doreq ne ne tiştekî qule ye. Hîna ez difikirim ez kê ji kê bixwazim min min got xwe berga ez ji bavkê xwe ezmûnan dixwazim. Eva li Almanya 2008. Ez çûm ser kovê xwe min dua kir min got ya Rab min dîna bijart. A Rabî. Roya din ez çûm şoxlê xwe hevalê min şoxil kesekî Alman e. 20 bî mesela min re çêbûye. Got piştî şoxil tu mezûn bi cem ser xwe de bûye. Min got tamam. Ez çûm ji min da em înan dixwin min dî çomê zarfekî kir ku heva orkorî kir ji dar. Guna tu çi dike ez ez tiştekî qebîl nakim yanî hevo no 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 ku hevo ji Xwedê de Xwedê ji te hez dike Xwedê dixwaze te re hor bike. Min zerf bir mol min vekir 1000 euro tê de. Kesekî Alman min nas nake. Yanî hevalê min şoxil e. Ez di kenîsê de bawermend im. Hezkirinî Xwedê pêş wî kir. Min ji kilak bi Daniel re çêbûye gerek em vê re hora bikim. Hezar min kir berikî xwe min got êh porê giran xelas bû min duz dora ez zora çi bûyînim vê dibû yek din hevalekî min rast min hat ez kê vê re herim kenîsê bes gul bes gul çêrkî xwedê ne û min kir çû pêşî bankê sekinî çû heran qişin duz dora gavo wê xwedê te her vir hal bike min bi kesek tişt we negotiye Hezar dost weraq di rûkê de diket berî kê min, min cuda şon ji xudanê xwe re û min xwedê xwe min got derkevin rûyê din derkevin. Edî xwedê çû meselê pero min re hel kir. Bang li jor e nerve ji par kesê o ev kir. Bang li cem bavkê me li ezmana ye. Diket siqintî pero ji wî bixwest. Nexte tu diye. Nexweş e. Dêk bavkê min li Sûriyê rû ji te diçe Masûto. Afîkê de cîranek heye. Cîranekî me heye kurma ji Efrîn. Êzê gêndo bî nebî nexweşe vere çêbî. Qulaq çûyî nobîsê. Exlas ning hûç. Emrî qîskê bî teqrîben heft heşt salî li doxtor û li dinyê kî digarin ti şêx mêx in ti şêx mêx ne nêhiştin Efrîkî we dibin. Para ji xwe don şêxo bes hel nabê. Ew qîs bi tim wanekî bû. Dêkê hin rok rokê hot gûtşe li ser telefîn ey dikim hew cîranê ji me ji cem me. Ku xwedê ke yorum hela ji vê qîskê re ji dua bike tu weqis dibî Mesîh yanî hal mero dêkê û te re harekê dekî ji vê qîskê re ji dua bike belkî xwedê lê were rehmê. Bi dê kir deng kir min got tu pirs bî tu îmon dike Yesû el Mesîhê qîzê te çêke? Got er ez îmon dikim. Min jî nizan. Dur namo dêkê min telefon dikir ku yar te qîzkê çi kir? Min got min tişt nekir. Min got belkî tişt hatî sêre. Wala qîzik dem dike û dibîsê û dimeşe. Neçû doktor. Jinikê tovilê çomîş kitabên muqeddes kir ku hevo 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 hendê min. Hev gotinê Xwedê. Piştî ke di sê meha qîzik hema artıq livî konê bimeşê. Nizam çi vero çêbî robî kevir derket. Kevir derket dêkê hot ber serfî didê kirê la tu dua bike ji qîzê min re kevir min got tu her dua bike. Ne te ne te bi Mesîh îman kir got min got her dua bike Xwedê dengî ser dibîsê ne bes ê min. Got tamam dua kir min jî re dua kir. Birok doxtor eke sûrete bikişîne no kevir li ku derê manî jî re wê cihî bibîne derxîne der bike. Sûrete dikişîne kevir tune. Wer mala xwe. Wedî Xwedê di nexweşiyê çi dike bi me. Ban Xwedê ke ne ban doxtora kin. Jinkit me û kolit me û pîrit me ox me bibin doxtor, ox me bibin doxtor. Dermanekê midin. Yekê li gundê me rûniştî serê xwe dîşûn bi şev got hebe serê êşê midin. Lew got hebe serê êşê tune kişî zor şikûrim saeta wek bi şev mekî xwe pîkê xim daw didim şev tenê fosê de wendo dêkê. Tenê fosê de xwe re nizane û çi xwe serê min vehesin. Yani qenaet. Bes kira bi Xwedê qenaet nabin û niha me re konê çê bike ki tiştî ê ku te û min vohaniyê vê dinyê naxweş. Ê sisiyê li ser awraqa. El Alman rûniştime wek her şab şabekî cewhîrikî yanî me li bî ku xwe digerî me li Almanya em gerî fitlîn gerî fitlîn kesî me razî nebî. Xwedê ez şonim tê li Libnanê. E kes pê bi kesî naskirin do kulfetî bi gulborîn e nizam wedî nedî li biderkê. Me hevdu nas kir, me hevdu ecibon min li me kiribî belkî dim sê sor sor sava reqî mûzmiş kiribî. Ez jinkê keşta dixwazim ya xwedon ji Efrîn be, tolî gine 170 72 dibe û Îngilîzî xwendibe. Gulborîn îno zikê Îngilîzî xwendiye, tolî gine 171 û ji Efrîn. Xwedê we tolî dom. Xwedê wan nekir. Li vê re dirûst be, belkî çi nebe. Xwedê zengîn, berê zengîn. Zengîn bire hükmê me bike. Ebî milkê min heye tim. Milk ji giyê Xwedê. Amîn. Me piştî me got erê yûnê em kê dest bi lem şemlê bikin der bikin. Xalikê pîşê me qopegî girt. Lo îqomê te e yek solê du sola ye lo nameşê. Min çi qas xelkê pirs kir yê tiştê welkî muhamîne der nikû no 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 xwe reht meke tehrîb derxe. Umê te noza te xelkê çi qas caribandiye kî feşilîne kî rafid jê re tê. Lo yaxê min got berqê te emel bi me di çikî hanekî yanî bes tişkî çûçik yanî. Pencer kevte re îşê xê bibînim coka neka belkî qas pirs hebin. Bes biku çi biku ev Xwedê xwe îman dikim. Eger dest bi meselê lem şemil bikim heta lew raf dikim. Yani îmanê min bi Xwedê tene. Min dest pê kir. بعد dev yak min bû kulfetê min cih bibî. Min ji muhamle kir şo min got dit. Çêno bî qonca me maruf û ez müşkilî. Min got qonê me cam Xwedê ne cam. Sê tişt. Ewraq, pere, nexweşe. Sê tiştî tevî muhim li Almanya em kî pê difikirin. Nexweşe bi her îsal çê dibe, ewraq tim me gara kine cinsiyekê kî digo bibim û îqamê min nebin êkê min terhîl bikin. Û pere tim em sibe sibe em dibin ko pere, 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 derdê pere. Lê kir tim digo pere me dibe cî fer. Xokê min vi derkê ho ho yek şader vi derkê. Çok qas muhawala kir xwe bi Almanya gînê manî kirfetî gidir vi derkê bî dergistî bû wecana çû kir nezabtî. Me ji roja ketiya dua kir di ser û naman gayl Almanî hûn. Hev Xwedayê me ê rastiyê. Amîn. Ji ber vê yekê piştî wê min nas kir di di ciyonê min kevin do hezkirin tune bî noko hezkirin çêbî di ciyonê min kevin do mucîze tune bî noko mucîze çêdibe di ciyonê min kevin do te xelas bîn ji min re tune bî ez em cem Xwedê di ciyonê min ecar do Yesû el-Mesîh min re dibî bi min re got yanî war jî dibî Werin cem min, Mikensî, Borgiron û Wostîyo û ez ê vehesê badim li ser erdê jî û li ezmanê jî. Hir û xwe birokî min ki kes ji we Yesû'il Mesîhîn qebîl nekiriye, wer tehm ke. Wer tehm ke. Paşê heq ji te re heye tu bibî erê no. Bes ez heqê nadim te, tu hir û tiştekî tehm nekî tu bibî nexweş e. Kî wa dike? Kî kî berî şîvkê tehm ke bibî nexweş e. Negerek te tehm ke. Xwe kêm e li zîde ye. Şîrîn e lê tehl e. Werin Mesîh tehm kin, zirav sekin. Şêrîn e lê tehl e û piştî wê heq ji te re heye tu bibî ez qebîl nakim. Bes ez wasiq im heger tu tehm ke tu kê bibî ez qebîl dikim. Emîn? Tayyip. Em gotin ber dawiyê, em dixwazin li xwe bi jî bisekinin. Em dua bikin ji Kurd ji Kurdan re, ji xizmetkaran re, ji kenîsa re, ji Kurdistanê re, ji her derekê re. Birê me Rezon? Rezon li vir e? Reşîd. Birê me Riyad. Birê me Şems. Evan.